Bernama Jiyana Dayikê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re jî. Ji xwe niha jî em li gundê Misellem in. Em bi hev re biçin dayikê nas bikin her wiha em nas bikin çi zehmetî di jiyana xwe derbas kiriye em nêzî wê bibin. Dema te xweş biya dê çawa ye? Baş elhemdullah sax be. Navê te çi ye? Fatme. Serçava ya dê. Ya dê temenê te çiqas e? Emrê min şêstî. Temen giş bi temenekî dirêj min ji te re hêvî dikin. Emrê te bihêle. Em dixwazin destpêkê ji te nas bikin. Tu berê tu li kû derê bû, tu li kû de jiyan dikir? Tu bi eslê xwe ji kû ye? Em berê. Tu bi eslê xwe ji kû ye? Eslê min li Xanikê. Tu ji Xanikê ye? Ez ji Xanikê ye. Belê. Te berî çiqasî tu hat vî gundê hanê? Berî 50 salî wilo. Ji zû de tu hatî vê de. Te emrek li vê de qedand. Erê erê min qedand vê de. Erê. Ya dê temenê te çiqas bû wextê tu zewicî? Emrê min 15 sal e. 15 salî biçûk tu zewicî. Biçûk erê wele. Erê berê bi giştî jî wilo zû dizewicî. Erê wele. Berê mero biçûk didiwa eh. Zilamê te tiştekî te dihat ya xerîb bû? Na wele xerîb. Xerîb bû. Nedîtin wilo yanî nesîb nesîba me hat. Te got tu 15 salî tu zewicî û tu hat vî gundê hanê. Destpêkê em dixwazin ji te nas bikin, qala jiyana xwe bike wextê hîn qîzanî tu hîn li gundê Xanikê bû. Çilo bû jiyana te destpêkê de? Yanî çilo? Wextê tu hîn qîz bû, tu li Xanikê bû. Çilo bû jiyana te? Behsa jiyana xwe bike. Berê yanî çi karî dike wilo yanî? Walla gund te dît karê gundayî. Pez û bistan û zad û vana wilo eh. Evana giş em karî dike eh. Îca piştî te hat vî gundê hanê te çi guhertin dî, çi texyîr bi te re çêbû? Walla em hatin jî em jî li vê de jî karî dike. Ev wek wek li wê de em kar dike li vê de jî em kar dike. Ê mêrê min jî mielim e eh. Mielimê çi bû? Mielimê medresê. Mamoste bû? Erê eh em jî li vê de. Te behsa karê xwe bik. Em dixwazin bêtir ji te nas bikin. Çi kar bû? Te çi kar dikir? Û hevîr dike û nanê sêlê û nanê tenûrê wilo ev karê me ye. Zû ji xew radibûne? Erê. Sibehê zû em rab. Encex tu bi leheqiya. Erê erê em didoşê kulek û çêlek û yanî heme tiştek cem me heye elhemdulillah. Berê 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 erê. Çû karê çolê wan. Em derik çolê jî pûş û kay û wilo ye. Em jî û bîstan û pembon erê wala em kar dike. Û ava hêlê. Û avê nan avê bîrê ser dînemo eh ser dînemo eh dikişîne eh evan e. Te geleke zehmetî di jiyana xwe derbas kiriye em bêjin karê desta. Berê gelkî te'b me dît bi desta em dişo karî dike bi desta gişi ne weke hene niha çêtir ji berê. Berê çêtir e. Erê berê erê berê karî pir bes dilê min mirtah e. Berê ha. Bes an kar tune jî min mirtah ne wek berê. Yanî ruxmî te gelek kar jî dikir, bala te mirtah bû, tu dihat malê tu mirtah bû. Tu bi tiştek nedifikirî. Na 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 fekir û nebird. Bes an gelkê em difekirîn. Kar min tune jî em kar nakin jî û em difekirîn. Dilê min ne mirtah. Erê welle. Derdê min ji xwe dinya ewlo te dît xerbitî. Ya dê xuyayî tu ji dema berê bêtir hez dike. Erê erê gelek erê welle. Berê. Çi xweşbûna berê hebû? Ema berê ema çi dibêjî xweşik. Erê her tişt. Erê welle. Erê welle berê ka berê ka niha. Ha na ma wek berê. Na welle. Berê gelkî xweş. Karê xwe dike em tê malê wek te dît em ji dawetê hatine. Erê welle. Ya dê ji xwe te got derdora 50 salî tu hatî vî gundê hanê. Ji xwe zilamê te jî ereb e, tu kurd e. Ereb em kurd e. Îca wextê tu nehat vê dera hanê bi erebî diştexilîn tu kurd bû. Te ji wan fêm dikir? Erê erê em muelimî te em wek wan bûn. Tu zû zû ser wan elimî. Wek wan muelimî. Nema kirmancî me jî wenda kir. Nema zan wek. Na va tu xweşik diştexilî. Erê walla zat te xweş bî werê elhemdulillah. Îca ya dê ji xwe tu ji malekê ket malek nih de çiqas ji te re lazim bû heta tu lo bi war bieqlime ser adat û teqalîdê wan ji me re behsa yê bike. Yanî he hem elimî wek adetê wan jî çi wan dike wek çi kar dike em jî kar wek wan dike. Meselen çi xwarinê dixwe em jî wek wan dixwe. Wilo yanî em elimî yanî wek wan adetê wan ha. Em elimî nan û em elimî berê em nizanin nan û van em hatin vê de em elimî. Nan. Xwe tu biçûk bû jî wextê te hat? Erê em nizanin ka. Erê em elimî cem. Nanê tenûrê û nanê sêlê û çeka dişo û te berê xesale tine wan ser deste we mielimî. Erê. Û ana? Û ana nima dik. Xelas em etal bû. Ji aliyê kar te rehet bû. Mal pûk te dîtin malê û keçikin malê û nima kar dik. Îca ana betelî nima kar dik. Bûkê te ji xwe di malê de ne? Eh di malê eh. Bûka min li malê eh. Ew bi xwe alîkariya hevdû dikin? Alîkariya xwe dike û xwarinê me tîne û şewştina min dişo û ew tişkî me hezir e. Li te miqate ne? Erê wele. Erê wele gelkî. Erê wele. Gelkî miqate be. Xuya yê ji te re gelekî baş e. Erê elhemdulillah. Elhemdulillah gelkî baş e. Erê wele. Ya dê karê desta tu çi zani çêke ê ser desta? Desta wela ji te re bêjî wilo yanî wek yanî em genim bêjin dike wilo eh te dî zirad wilo em kay dikişîne em çoyê te dî ji te re bêjin pembo bistan wilo em berê derê eh em çê dike. Ji ana nema ji me tê. Em betilî xelas. Ana tu nikar çêkir. Xelas nema dikarî dikir. Te ji te têra xwe kar kir. Wala me têra xwe kir. Em biçûk in heyat min bê de heya niha. Erê emrê me giş wenda kir vê derê. Erê wala. Ji xwe te got tu biçûk bû jî û tu hat vê direhanê tu neh elimî di aliyê nan de. Ji xeyrî wê tu çi neh elimî? Te ew tiştek tiştek nizanîbû. Kulek doşê, çêleka bidoşê wilo yanî ev karê me wan e. Em wilo dike. Te zû elimî. Erê wala zû elimî. Hatî Hat ev bielim. Wê zû bielimî. Kê te fêr kir? Kê te elimand? Wellahî em ji ehlê xwe elimand. Ehlê min berê Xwedê ji qewla divê Xwedê. Yan tu bû bûka wan, wan te elimand ya na? Hatin jî te dît em li wan dinarin wilo wilo dike ji bo kesek henekê xwe min nake. Eh. Û ji bo wilo tu rasen elimî. Ji bo henekê xwe bi te neke. Erê ji bo henekê xwe min nake. Eh. Elhemdulillah. Erê wellahî. Wekî nê yadê çi zan xwarina çêke vanî wilo giran? Xwarinê em heme tiştek em berê çê dike. Her tiştî wek çû çê. Erê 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 heme tiştek welo em çi dibêje em ê çêke. Yanî ser goşt ser mexlûbe ser pe kutila şembe vaya sembûsek eywa çi dixwaze em ê çêke. Em karê me wilo. Her tiştî elimî ne? Elhemdulillah giş elimî eh. Elhêfa digire girêdayî doşega girêdayî çi dixwaze em ê çêke eh. Ya dê her tişt elimî ye. Ya dê di aliyê dema berê de ji xwe em bêjin wextê dawetek li gund çêdibû bi roja diqediya. Çend roj dewam dikirin? 15 roja, hefta roja heya dawetê wan xelas bê. Gelek bûne. Gelek bû dawet xweş berê ne weke niha wê herin salê anha Rokî û derre vegerre na berê. Çar pênc saet û xelas. Erê na berê na berê gelkî dimîne. Walla heya heft heşt roja dawetê wan li gundayî xweş e. Erê walla. Îca ew heft heşt roj giştik dîlan bû. Dîlan bû. Xwarin jî çêdikirin. Erê em xwarinê çêlek dişer çêke. Erê walla em xwarin çêke. Erê xelk tiyê tê berê dawet bi sê heşt roja tê mala me. Erê walla. Ev gundî yanî te dît bêhna we derkeve wilo bi we nisîne eh derin erê wele. Îca dawetê berê xweş bûye ana ana zû xelas dibe. Wela berê berê xweş. Rojane dîlan wilo xweş bû. Erê erê ana na wela ana na xwe na xweş û na berê xweş erê wele. Tu gelkî jiyana berê hez dike. Erê wela erê wela. Berê ka berê ka niha. Te dît kiş her yek ser adetê xwe berê ha wilo eh. Ana jî xweş e, dinya xweş e. Bes wilo ji ser bêjim dinya wilo ji fikrê ji wilo bidim ne mirteh miro ne mirteh ne xweşî gelek gelek bû û te dît bû wilo yanî miro ne mirteh wek berê. Berê ne ezab û ne hesab. Xwedê em karê xwe dike û em nafekirê. Walla zarok ji biçûk e ana mezin bûyî ca derdê wan jî mezin bû. Berê biçûk e em karin wan e anha nema em karin ne wek berê walla. Wilo zehmet li ser me. Erê walla. Hemdulillah. Hemdulillah. Erê walla. Ya dê ji xwe hûn gelekî zû ji xew re jî dibûn. Encex hûn wî karê hanê bi lehe. Mero rana bi henekê xwe me dike bû vana vaya Xew dimane. Xew dimayî û karê xwe mayî. Na sibehê zû lazim karê xwe dike û tê mala xwe. Îca tê ser berê ser te dît em dikeli ewaye dewam dikeli nivişk te dî mas wilo yanî gelek xêra berê gelek erê wa û mirîşk û çêçik û wilo yanî ser bêjim berê giş wilo vana heyî. Te te heywan wan jî xwedî kirine. Mirîşk vana ana hencem te. Na walla ana nema ser bêjim tu qaet xelas nema kar e. Ez nema ker û bûk jî nema dihewîne. Erê bi Xwedê. Tu ji wan hez dikirine? Erê welleh. Kêfa me tê ser wan. Erê welleh. Karê berê. Me qala berê ne wek ane. Em qala berê dikin lo dilê te diêşê. Tê bîra te. Tê bîra me erê welleh. Hemdullah. Erê welleh. Îca ana êvarî hûn zû radiketin ne? Piştî ew te'ba hanê hûn sibeha rabûn ji xew. Erê. Îca me rakivan hev difekirîn barê ka karê ve jana enekê xwe bûka xwe dik. Law ka berê ka anha karê we tu nana hûn du aciz bû çir hûn aciz bûn. Ne wek ka berê karê me berê ne wek. Erê îca wek berê nema dikin hewî. Giş wilo ne erê welleh erê. Ne ew tenê. Ne giş wek hev in erê. Erê welleh elhemdulillah. Ya dê ji xwe em gelekî spasiya te dikin. Te demeke xwe ji me re veqetand. Em gelekî spasiya te dikin. Em nêzîkî heyata te bûn. Me jiyana te nas kir. Xwedê bi rê te bê elhemdulillah. Saeta te xweş. A te jî qurban. A te jî ya ser çavê min ehle û sehle. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji xwe em nêzî jiyana dayikê bûn. Him jî hûrguliyê di jiyana yê de jî me nas kir. Li vê dera hanê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe li bendî me bin heta heftiya bê bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re. Ta heftiya bê hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.